Hemû dem û çaxê me xweş bin şopîner û guhdarvanê Star FM. Li ku derê dibin silav û hezkirinê xwe pêşkêşî we dikin. Bi xelekeke nû ji bernameya Jineolojî em li pêşberî we ne. Em ê hewl bidin di bernameya Jineolojî de hemû serpêhatiyê jinan yên nîvçomayî, serfirazî û binketinên wan, rihên wan, nasnameya jinan yên heyî û yên divê werine afirandin û hatine jiyankirin, hebûn û têkoşîna jiyana jinan lêkolîn bikin û fêm bikin. Di xeleka îro de em ê afînera çandê, jinê, bi mêvana xwe re birêz Perwîn Ehmed, mamosteya branşê jineolojî nîqaş bikin. Tu bi xêr hatî mamoste. Spas, xêra Xwedê li we be. Belê mamoste Perwîn, weke tê gotin çand berhemeke civakî ye. Yanî hemû endamên wê civakê ji bo mezinkirin, pêşxistin, pêşvebirina wê civaka xwe weke yek bedeng gav davêjin, ji bo ku bigihê astekî baştir weke mirov jiyan bike him jî jiyana xwe ya mirovahiyê ji jiyana lawiran cuda qut bikin yanî bêhtir weke em bêjin nirxên xwe yê civakî ava bikin. Lewra yek ji xalên sereke yê ku jineolojî pala xwe dide wê çand e. Wê gavê em dixwazin vê pirs bikin, çi têkiliya di navbera jin û çandê de heye? Yanî rista jinê di îcadkirina vê çandê çi bû ku îro bi çavekî mezin li jinê dinere weke afirînera çandê? Yanî ew bi xwe hegitibî û bêje girêdana jinê bi çandê re û afirandina çandê ana çand ji di destpêka mirovbûnê de heye. Û gotegot destpêka mirovbûnê jî yan jî serdemên destpêkê û civaka xwezayî dîs tê vegerê ino keda jinê di vî alî de yan jî heta ino pêşengiya jinê di aliyê çandê de. Ji ber ge çiqasî dibêje çand bi heger berî wê na ji hevê bi jiyana niştecihbûyî re çand bi pêş ketiye yan jî pê re yanî bi lez bûye gavên wê na ê a gi jiyana niştecih ava kir ew niştecihbûn bi xwe heger çawa çanda sewa heyberî be yan jî a rewanî be çi di warê avahiyê de be çi di warê Ez bêjim amûr alavên gihatine peydakirin çi di warê jiyana sincî yanî rêgezên sincî, rêbazên jiyanê gihatine çêkirin di hemû waran de wek ku me got heyberî û rewanî li derdora jinê çêbûye û bi pêşengiya jinê hatiye avakirin. Ji bo wilo jî dikare bêje jin ne tenê afirînera çandê ye, Jin hêza yan jî dikare bêje ew navgîna berdewamiya çandê bi xwe ye. Yanî a ku çandê ji nifşekî radigihîne nifşê di jî wek em dizanin bi taybet di civaka me de yanî wekû kurd dikare bêje yanî ew saziyên perwerdê yan jî ew Dibêje dîrokek nivîskî tin nebû, dibêje çandê berdewam bike. Ji bo wilo jî giş bi riya dayikan yanî ji nifşekî hatiye ragihandin ji bo nifşê din. Ew ê dayikê rola yanî sazmankera çandê, rola pêş pêşeng û agê çand ne tenê pêşengî bi pêşxistina wê na jî û rola ragihandina wê û berdewamiya wê na jî heta roja îro heger bi devokî be jî lê berdewam kiriye belkî cih cih na yanî ez nabêjim tefawut tê de hebe ya ew jî tê de hebe bes ew sedema sereke ye ji bo berdewamiya wê heya roja îro ev ya jî bi yanî tu çawa li civakê binare ev ya tiştekî ber bi çav ve xuyay. Tamam mamoste yanî te jî anî ser ziman yê ku him afirandiye jin e yê ku xwedî lê derketiye û ji nifşekî ber bi nifşeke dîtir jî biriye û heya roja me îro maye dîsa jin bû. Em vê pirs bikin. Yanî te jî got bi avakirina çandê yanî jiyaneke weke bihuştê li dora jinê hate hunandin. Lê em bêjin civak bi giştî bi krîz û êrîşan re rû bi rû ma. Erê rastî çand hat afirandin, erê nirxên ku wê civakê ji astekê pir lawaz û ketî rakir li ast hemwateya bihuştê da wê. Lê dîsa jî ew civak bi vê tiştî têr nema. Gelek rê û rêbaz derketin, gelek sedem derketin. Ew civak rojane bi krîzan re derbas bû. Gelek krîzên mezin di civakê de çêbûn û ew krîz jî berdewam bû. Ez dixwazim vê pirsê bikim. Para çandê ji va êrîşana û ji va krîzana çi bû yanî wateyekî din êrîşê ku li ser çandê çêbûn çi bûn? Ev yek ya dîtir jî armanca vê êrîşan çi bûn yanî weke me got çand tiştekî pir baş bû ji bo civakan. Gelo ji bo çi êrîş lê hat ser kirin? Armanca vê êrîşkirina çi bû ku çand bin pê bike? Ana ji bo ku me nas bike vêna çand bi xwe wekû tu dikarî bêjî stûna ku stûna civakê ye. Yanî çand stûna civakê ye a ku ser wêna hebûna xwe berdewam dike. Ana gi me got beşê çandê çi ye heyberê rewanî belkî me bi nav nekir. Mesela xalek sereke a çandê ew e ku ziman e. Ziman e. Çand bi xwe dîrok e. Dîrok yanî ew bermahiyên vê civakê ne, berhemê wê ne. Ana me got heyberî yan tu li bermahiyê civakê heyberî jî binare. Tunekirina çandê tunekirina civakê bi xwe ye. Tunekirina sincê wan a tunekirina wê civakê bi xwe ye. Tunekirina bermahiyên wan ê dîrokî tunekirina civakê bi xwe ye. Ji bo wilo jî yanî êrîş yekser tê ser çandê. Yani mînak ez bêjim yekem tiştê ku dijmin dike tunekirina ziman, qedexekirina ziman. Yanî li hemû beşê ku tê de yanî welatê me yê bindest bû yanî heya serdemekê axaftin ji bilî bi zimanê dijmin nayê kirin li kîjan beşî dibe bera bibe. Çandek, kulturek yanî tê asta tembûrek yanî sazeke kurdî gibê bê kirin dihat qedexekirin. Yanî evana giş ew tunekirinê çandê ne. Êrîşê li ser deverên bermahiyên dîrokî. Yan tunekirin. Ji xwe ew hela talankirin. Ew ya bi xwe tê kirin. Talankirin û derxistin û firotina wê na, nixumandina wê na, tunekirin yanî tunekir qirkirina wê, tunekirina wê na. Yanî mînak ez bêjim li Efrînê êrîşên ku li deverê ser Kela Hûrî hate kirin û Eyndara û deverên dîrokî ev hinek bi erdê re hatin kirin yek. Li Serê Kaniyê li ser Til Helefê Yani vana dîrokekin çanda vî miletî bi xwe rave dike evana tinekirina wan li ciyên din me mînake Hesen Keyfê û evana bin bi avkirina wêna yanî bi avakirina seddê yanî sed bên çêkirin û ew jî yanî ciyekî sax ye bi rastî wexta ku berî wêna ew bernameyek me dîtin û ev milet tê de jiyan dikin zilamên jinên pîre Yan pîrejinek mezin derketî dibêje, Ev cê me yê mala me yê işkeftin ew bi xwe di şekilekî xwezayî di çiyê de û bi sala ye yanî nifşekî ji nifşê din wekû wirs girtiye û tê de jiyan dikin tebî yanî ev ciyê hanê hat bi tevgo yanî daxwaz çêbûn inûne bes bi talî de hat binavkirin. Şikeftê nayê xerakirin hat binavkirin. Bi her awayî ev ya ez dibêjim bi şikilê yanî fîzîkî ew tiştê giheyîn e. Wekî din ji aliyê çandî de, ji aliyê ziman de me got qedexekirina wê na. A ji aliyê din de ana gelek caran em qala guherîna demografî dikin ne. Tabî ji bilî guherîna demografî ev ferzkirina çanda dixwazin yan jî ez dikarim bêjim bi çi Teşwîha çandê. Valakirina çandê ji cewherê wê nê esasî pêşxistina teknîke, pêşxistina tiştên cuda, çandeke cuda ku bala nifşan bikişîne bi taybetî yanî em karin bêjin ciwana. Yanî bi her warî te ji çanda te, ji rêgezên civaka te, ji ew xweş yanî ew ciwaniya, zelaliya ku mayê bê xerabkirin. Yanî xebat ji gelek aliyan de tê kirin derbarî vê de. Ji ber ku te çand tune kir, me got çand stûn e. Stûna civakê ye. Gi ew stûn hat şkenandin te ew civak xist. Civaka got zimanê wê nemîne, dîroka wê nemîne, bermahiyê wê nemînin, cilê wê bê guhertin, şêweyê ez bêjim fikrê wê nabê guhertin, hemû tiştê wê ku hat guhertin, exlaqê wê nehat tunekirin. Yanî evana ku giş hatin guhertin hatin tune yanî gi hatin tunekirin wela hatin guhertin wela hatin xerabkirin. Yanî ev heya gişî jî te ev milet ji warê miletbûna wî, xweserbûna wî te derxist. Min e wexta ku ez bêjim xweserbûna wî ne ez ji alîkî tenê irqî dê dibêjim yanî no ev heya ne ne şiklekî perestin ez dibêjim. Beyna me ke hebûna wî yanî. Yanî urfek, adetin hene, miletek, civakek bi hemû hebûna xwe, bi hebûna hemû hebûna xwe tu wî na tune bike. Bi vî rengî. Belê yanî te jî anî ser ziman derxistina insan ji çanda wî dibe insan ji nenûkê wan yan jî çermê wan derdikevî dî mero di şikleke dîtir bi rengekî dîtir heya hinek caran bi têgîna dibe ya dibe eşqê celadê xwe îşte te teşwîqî dike tu çandê insanên dîtir kopîkirin teqlîdkirin hez bike wek wan bike an jî ji bo ku tu weke wan bibe jî tu weke wan bike. Ku tu xwe bînî asta wan. Ev li hemû waran te jî got ji hemû aliyan ve tê çêkirin him em bêjin fîzîkiyê jî tê dîtin jî him di aliyê zihnî jî tê dîtin. Yanî em bê bêjin li beramberî van êrîşan yanî weke tê naskirin jî mekanîzmeke parastinê pêwîst dike ku bi salan jî ev mekanîzmeya berdewam bike ku çand careke din li ser lingê xwe bimîne. Dîsa jî ji aliyekî din weke me got jî jin afînera vê çandê ye. Ji bo wê na para mezin dikeve ser milê wê Kê vê çandê biparêze? Ê pirs ew e, gelo rê û rêbazê parastinê wê çi be? Yanî erê em êrîşan nas dikin, me derdê xwe nas kir, dermankirin wê çawa be? Ez vê xalê ji te kes bikim, di hemû konaxên jiyanê de yan jî yê dîrokê de tu carî erf û edet yan jî wek bên exlaqê civakê ji kokê ji binî ve nehatiye rakirin. Mesela her Hezretî Muhemed dibe ya Ci'tu liutemem mekarim el-exlaq. Ez hatime temam bikim exlaqê we ama negot ji nûka de vejînim. Yanî erê exlaqê civakê mayê ew jî dibe kî bûyî sedema ku heya roja îro civak berdewam kirî lê ev hinekî zeîf bûye. Ji sedema êrîşan, ji sedema tunekirina û tiştê ku li ser hatiye kirin zeîf bûye, lawaz bûye lê her mayê ama bi çi rengî mayê perçe perçe bûye. Ji bo ku em vê perçebûna wê careke din saz bikin, bi şiklê wê yê nûjen di roja îro de em derxînin, mekanîzmeya parastinê ya ku pêwîst dike wê çi be? Rê û rêbazê wê çawa be? Veya min e ji alîkî de belkî ez naxwazim têkevim yanî çerçofeyekê de û bi rastî programeke û li ser ragihandinekê yan jî tê belakirin ez gotina hilbijêrim wilo ez bêjim Munemmeq û ez bêjim bes ez bînim ziman yanî ew bikim. Na me xebat divê nadê bê kirin. Ana me got heger a bingeh tê di dayikê pêşxistin, hişyarkirina vê dayikê. Ev ya jî ser milê ez bêjim saziyên civakî dikeve. Yan jî jinên ku di asteke li pêş di van xebata dikin ser milê wana dikeve. Di saziya ana roja îro û beşekî baş ji çandê ku em cêr dibêjin ziman. Em bi rastî çiqasî yanî ez bêjim belkî demek wextî wextî demek bi ser me di bihataya nû zimanê me yanî peyv giş bûbûn zimanê erebî tenê çi şêwazê gotinê mabû kurdî yanî min er yanî ev şoreşa ziman gi çêbû heta radeyekê baş bi sazimanî bi awayekî akademîk xebat ser hat kirin û hîn jî tê kirin. Hîn jî tê kirin ku evî zimanî bi şêweyekî resen bi rêzimanî bi awayekî baş zelal dakeve nav civakê û ev ya daket û heya astekê baş yanî îro ro ev xwendekarê me ku digihên astê bilind bi zimanê xwe ev ya bi xwe cê şahnaziyê cê kêfxweşiyê ye. Ev gavek e. Ha dîtir ge me got perwerdekar, mamoste. Mamoste ev ya jî karekî erkekî mezin ser pişta wana dimîne. Ino bi xwendekarê zarokê vê civakê re çiqas e di astekê de yanî raghînin wan vê çandê ne tenê ez bêjim xwendin nivîs e me got di asta zimanî de lê çanda civaka me Rêgezên me ê exlaqî, sincî, ana te got, yanî eger Hezretê Pêxember dibêje Innema utîtu li utemmime mekarimel exlaq, Ehmed Şewqî jî dibêje Innemel umemul exlaqu ma beqiyet fenhum zehebet exlaquhum zehebû. Yanî exlaq ew exlaq ew exlaq beşê rewanî ji çandê bi xwe. Dikare wilo bêje. Ji bo wilo jî me got heger dîsî jî ez vedigerîm. Madam kî stûn e, em vê stûna han biparêzin. Biparêzin wek ku dibêje bideemînin. Xurt bikin, bihêz bikin. Ne ne tenê jinê, jineke perwerdekar, jineke dikare bi zarê xwe ser çi bi çi bideemîne rake. Ez bêjim jî min got jî ez dîs naxwazim gotinên ew bêjim. Em di wextekî de ne ku bi rastî yanî jiyan eqase fire bûye, eqase ecele bûye, eqase wek ku ez bêjim çi ajoyên cuda cuda tê çêbûne, mixureyat pir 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 bûne. Yanî jinek dikaribe tenê zarokê xwe yan jî mamosta dikaribe pola xwe karibe li gorî sincin civakê. Rake sincinî wilo kurdewarî bide wan, wan ji hin muxreyata vekişîne, karibe alîkar bi heya ku çi asta astek ez bêjim berbiçav karibin derbas kin di temenê xwe de ku bigihên zanebûna ku ew bi xwe nema dev jê berdin. Ev ev tiştê han jî ji zaroktî de dest pê dike. Ew zarokê tu çanda wî nabideyê nema jê ew bi xwe nema jê vedigere. Nema jê vedigere. Û ez dîsa jî dibêjim ev ya gavin baş divê ya li cihatê neavêtin. Yanî zarok eger tişkî din dijî di ragihandinê û ewê de. Yanî min ana bi programekê yan jî bernameyekî zaroka ye yan jî tu dinare ana ez carna dibînim hin zarokê me bi zimanekî resen diaxivin ev bi xwe jî cê kêfxweşiyê ye. Zimanekî resen ne tenê ji dibistanê û pirtûkê girtî ji televîzyonê digire, ji radyoyê digire, ji deverên de digire, ji telîfonê de heger ew in tê dihemîn bi îtîbar zarokê me ciyek nemayî û neketiye. Yanî derbas dibên. Madam ez bêjim li televîzyonê de nare beramicin berbiçav ez jêr bînim. Heta ser milê ragihandinê bi xwe dikeve. Ema beramicin din yanî me re karibe çêke welew ê zaroka bin welew bi çi rengî bin jî ge ev ya jî bibe teqdîrek yanî çilo bibe yanî gavek ge karibe van zaroka vê civakê ber dibikişîne. Yanî hebekî çilo ye ez rast bêjim Programên me jî qismekî muxatabe dikin. Yanî şerîhakê ji civakê ew e jî a ku hinekî yê rewşenbîr in, hinek zane ne, hinek kesê dilxwaz in. Eslan berê dilêşê xwe û civaka xwe ne. Wan muxatabe dike. Tab em karibin hinekî qismê di jî bikişînin. Yani min e ragihandin rolek mezin a ragihandinê heye. Dikare bi gelek rêbaza kişandinê çêke. Min got saziyên perwerdê yanî dibistan, malbat, malbat ez dibêjim girîng e, dê û bav. Yanî evana teban ev êgê dixwazin herî zêde in zarê wana karibin dastek bilind di pêş dikevin û xwe xwedî derkevin. Yanî bi van rêbaza gişa ez dibêjim cûr be cûr rêbazane gi me re karibe çanda xwe ji nû ve heya dîsa jî ez dibêjim heya astekê baş hatiye vegerandin. Belê mamoste, em ê pirsa xwe dawî bikin. Jineolojî bi dia e, vê dibêje ku ji bo civakekî bi exlaq, bi tenduristî, bi demokratîk ava bike, li ser hîmê azadiyê pêwîstî ye ku civak yan jî çanda dayikê careke din were vejandin, were şînkirin, were mezinkirin. Derbarê vê nirxandinê de weke mamosteya branşê xwe jineolojî bi taybet yanî hûn derbarê vê îdiaya jineolojî çi dibêjin yan jî hûn ji bo vê çi kar lê zêde bikin? Ana ji bo vê yani tiştê ku me got jineolojî çi qasî em bêjin zanistek e belkî girêdayî jinê ye dixwaze rola wê yî ku hatibû windakirin, hatibû tunekirin an hatibû guhertin jî heta karibe vegerîne ji niv re vejîn bike vê navike bes wexta ku ez bêjim jî ev tenê ne erkê jinê ye ji ber ku Yanî jin kî ye bi xwe? Ev zanist zanistek bi xwe dibî koka xwe di zanistek civakî ye. Zanistek civakî ye ji ber ku ev jina hanê dê ye, xwişk e, qîz e, jin e. Yanî xaltî hemû tişt e. Bi telî ev yanî ku dibêje ji kê re jî dest dî şadî ji mêr re, ji kur re, ji bira re, ji Mêr re ji bav re jî yanî min e têkiliyeke hevtemamkirinî heye. Hevtemamkirinê heye. Yanî ana îro ro ez bêjim bav heta herî zêde dixwaze lawê wî jê baştir lê zêde bike. Keça wî bi serkeftî bi lê zêde bike. Yanî ev ya di asta pêşî de nav civakê de dayik, bav Ji her du ala de aliya de. Ji bo wilo jî ez bêjim yanî jinolojî heger kar xebat nadike ji bo vejînkirina rola jinê ewa gi hatibû tinekirin gi vegere rola xwe di nava civakê de bilîze rola xwe bi awayekî azad azad wexta gi ez bêjim azad azadkirinê de ez azadkirina civakê bi giştî dibêjim yanî. Ne ino her kes karibe erkê xwe bike û her kes ji mafê wî jî jiyana xwe jî bike û jiyan bi xwe kede. Jiyan bi xwe kede. Yani ana dibêje mî mî dimire post dimîne, mêr dimire nav dimîne. Ev navaya û go bimîne ji mirova hema re ye. Ev nav bi çi ve girêdaye? Asta keda go te daye. Bela qe yanî ew a ew keda hanê ez bêjim çiqasî jî biçûk be bes li gorî. Karebûna xwe, her mirovek tevlî jiyanê bibe, her mirovek karibe ez bêjim rola xwe bi tenduristî bilîze yanî bi bi saxlemî di ciyê wê na dibilîze, her mirovek bi erkê xwe rabe li hemberî civaka xwe, li hember zarokê xwe. Li hember zarokê xwe yê bi erkê xwe rabe wê derdora xwe jî sererast bike. Ti malekê karibe bi pêş bixîne wê zarokê cîranê ji te bandor bibin. Wê ê tarekê wê a di bandor bike. Wek ku tiştê xerab bandorî pê çêdibe, tiştê baş jî bandoreke mezin vedide. Belkî bi derengî, belkî yekser yanî ez bêjim tiştek bê kirin yekser deng venede. Beyneme dengê ku vedijî wê bimîne. Wê bimîne û wê berdewam bike. Ev ya jî wê bibe bingehek ji ber bi rastî çendek me yê xweşik heye. Roleke jinê di nava civaka a Kurda de bi.